Dawetê me, dawetê me ne wek dawetê xelkê û dinya û alemê ne û ne wek dawetê beşera ne û ne wek daweta ne jî. Tê herê bû kê bixwazê birayê min di xwestinê de tê dest bi berxa bikê û dest bi xwarinê bikê û dest bi vexwarinê bikê û te çûye xwestina bûkikê me fêm kir. Tê herê li ser cilka camê ra rûnê ê rabin bikevin berê hin jê nextê distînin û hin jê nextê nastînin yan jî qelen birayê min. Ê go bistînê û ê go nestînê dawiya wê de dîse wek hev derdikevê. Ê go nestînê dawa 20,000, 3000 zêr li mala bavê zavê bikin. Em nextê ji we nastînin lê belê 3000 zêr em ji keça xwe re xwazin. Ê birayê min te 3000 zêr xwest, nextê jî bistîne û serê te sax. Ber 15,000 next bê û 15,000 zêr bê dîsa wek hev derdikevê. Çi ferqa wî tiştî heye? Ya di dua tê rabê birayê min tê dest bi dawetê bikê berî dawetê teban çar heyva pênc heyva tê rabê li dawetê dinyayê û alemê te dawet kê ji xwe bernadê û tê rabê li daweta bigerê wek sinet nebîya tê çenteyakî bavêjê milê xwe û te kê dît tê bê bira û daweta kurkê min e û em xwazin tu bê daweta kurkê me belkî ew 10 sala jî te ew camêr nedîte û te çav lê nekiriye we dengê hev di nekiriye jî. Tê bidê tam û am û tam û am bi ezmînê dawetê ez nizanim ev festîfal e, konsert e, muzahire ye min fêm nekir yan jî dawet e birayê min. Di dawetê û piştir tê werê dawetê rihê min. Di zaroka birayê min tê nizanê bi ku ve herê. Zarok tê bê qey rewda ye Spielplatz e birayê min. Kindergarten e. Her yekê 10 zaroka bidê dûv xwe jî tê herê tuwaletkê birayê min destmalek ne gote destê xwe pê ziwa bikê gote destê xwe şiştin û ji lewtandina tuwaleta û ji gemariya tuwaleta û ji behdela tuwaleta birayê min yanî tu naxwazê herê tuwaletê wê tuwaletê de heşa afikê birjînin. Tê werê ser tawla ew qotîkê lastîkî û mastîkî û kola û fenta û av tenê li ser masê ye û masa behdilîne û masa lewitîne birayê min carna tu li wan qotîka digerê qotîk bi destê te nakevin. Û tê rabê bireqsê û bikevê govend û dîlanê ji dengê hozana û gumguma hozana tu ew kesê di rex hev de rûniştî heta hûn devê xwe nekin qula guhê hev ûn ji hev di tişkî fêm nakin ji xwe hozanê me jî şikir ji Xwedê heta ji watê deng hildin ji bedêla ku berê cîhaz deynin wî alî cîhaz deyn wî alî berê wê bidin xwe berê wê didin salonê tev de nahêlin ti kes hesa ti kesî bikê. Baweriya we ji Xwedê bê tiltaliya salonê bê yek dengê hev di nakê ku di însan li hev di re sekinî bin. Ji gumgum û rimrima wan û yek ji stranê wan jî ji xwe fêm nakê. Ji ber ku gelk ji wan stran û û gotina li bin guhê hev didin ta ne wê fêm kirin birayê min. Elmuhim Fatikê, Eyşikê ka ji min re bêje tu çi kê. Van strana ê ji we re bêjin. Ya dijî birayê delal ê bibe çaxê xwarinê ji xwe musîba mezin çaxê xwarinê de ya tu fihêt kê tu mêrikî yan jinik xerîb însanekî xerîb tu bînê dawetê me dinya û alem bi rastî gotên dawetê me bi xwe ekter jî bi behdelî û lewtandin û zarok dikenin û govêce bê çaxê xwarinê musîba herî mezin e. Tu çê dawetê Elbaniya qereçên qereçiyê Elbaniyana. Tu çê birayê min li ser masê wan xwarin û vexwarin û te'metîn ku tu zanê tu destê xwe bavêjî çê. Ê me got bû çaxê xwarinê ji xwe şikir ji Xwedê tiştik ne. Ê rabin nîv qet mirîşk li depê sênga texin mirîşka xerabûyî birayê min û bikev ser wê mirîşkê tê bê qey me mirîşk li van welata nedîtine û me nexwarine birayê min. Û ew mirîşk jî ne li ser sênîkek adî ne, di di wan sênîkê ew sahaus dibêjinê mênû têla bi Elmanya nizam li cem e çi dibêjin birayê min. Di wan sênîkan de ne devê wan girtîne û vê cerajin sisê sisê çaro çaro deho deho deynin ser masê bixwin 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 birayê min bixwin. Yanî Alem fihê dike kî xerîbînê daweta xwe dawet dike ji dawetê me bi ezmînê bê were heyra dawetê me bê me çawa nin. Ji ber ku dawetê xelkê xêr şiklin û dawetê me xêr şiklin. Piştî ku ev qat tijî xelas bû birayê min ê bê çaxê xelata. Xelata jî saetkê du saeta ji heqê dawetê ê bixwe filan keso 50 euro danî û filan keso 100 euro danî û bêvan keso 1000 euro danî û birayê bûkê 500 euro danî û amê bûkê 500 euro danî û ê ku gelek danî jê re çevka bidin û ê ku hindik danî saeta te xweş baş bû te hatî te jî 50 euro danî ew jî zêdebûna ser xelatê ya. Elmuhim heqê dawetê derkeve û hebikî xisara wan derkeve wek şixulê ticaretê. Qurbana çavê we. Yan jî bûkê herê bê wela roja daweta min e divê kilîloyê min bi sê hezara bê. Ezîza min kilîloyê tê çima bi sê hezara bê diya bavê min ê. Tê carkê li xwe bike û xelas. Tu carek dil xwe nakê wî kilîloyî. Çima tê kilîloyê bi sê hezara bînê? Ji bo nago wê kilîloyê li bejn û bala te bikin wê rojê em fêm kin. Rojek xweş e di heyata te de lê wê xisara go ûn dikin bihêlin ji misteqbelê bûk û zavê re go ûn karibin tişkî gavnî çêtir ji misteqbel û pêşeroja wa re ji wa re ava bikin. Û dawet jî xisara dawetê vê edetê jî ji xwe deynin go mala bavê kurik xera dibê feqîra Yanî dawetin jê tên ser 60, 70, 80 hezar, 100 hezar euro heta ku daweta xwe xelas kirine. Ê ma te mala bavê wî xera kir, te mala bavê bûka xwe, keça xwe xera kir, birayê min te kir bin deyna pênc sala, deh sala di bin wan deyna dernakevin. Ezîzê min, ber xisar hinik jê li ser mala bavê bûkê jî bê. Ê bê na em keçkê din we, ê ew jî kurkê din we. Ma şîrê ku keça te vexwarî ne eynî ew şîr bû wî kurî jî vexwariya. Ê malkê ji xwe re ava bikin. Vî exlaqî ji xwe deynin birayê min. Hebikî ber serê we vebê. Hebikî çav li dinyayê û alemê bikin. Ber pêşketinê bi we re çêbibê. Birayê min, wek dinyayê û alemê bi demê re bimeşin. Ne wilo bimînin heta hetayê wela edet û teqalîdê me. Kuro edet û teqalîdî te hene bahweriya te ji Xwedê bê, yanî zibal jî jê re kêm e. Zibal jî jê re kêm e got bavê jê zibalê. Heqet bav jî wê mekîna hûrkirinê birayê min got carek di çav li wan edet û teqalîdê bayîx nekê. Û ne Qasim gotina dawî ji bona bavê bûkê. Ew bavê ku keça xwe bifiroşê û next û qelen bisînê birayê min ji wî bavî bêexlaqtir û bêrometir çênebûya. Û keç divê qebûl nekê werê firotin. Ezîzam qebûl neke ku bavê te tîcaretê bi xwîna te bikê. Tişkî gilkî gunha. Wexta ku bavê te tîcaret bi xwîna te kir tu li wê dê firotî, kengî sibe li bavê te teng bibê, ê te bikê mekînek tîcaretê ji xwe re û ê te tim û daîm karê sibe te li şara jî bifiroşê. Dem baş ji bona her însanê baş û ez hêvî kim dawetê we tev dest bi xêr û xweşî derbas bin bê qeda û bê bela bin û keç û xort emrkî dirêj bi hev re derbas kin. Piştî wê xisarê wê dawetê jiyanik xweş bi hev re derbas kin. Bûk jî keça min e û kur jî kurê min e, ferqa her doka ji hev din in e û divê ji aliyê bavê bûkê jî eynî wilo bifikirê û dawetkê bi xweşî û geşî bi hev re ava bikin. Ê min bi xwe ez dawetkê çêkim, ji kurê xwe re ez ba nakim tam û am û heta ez ba nakim xwediyê dûr jî. Ez wî ezabî wê te'bê nadim wan xwediya ku 300, 400, 500 kîlometr werin daweta kurê min û xwe biezbînin. Na birayê min ew ezbandin ne lazim e. Yekî got, Kertê nedê min, ez ê bê gelek spas çavê te maç dikim got te kert neda min, te ez neezbandim û ez te nexisirandim birayê min. Ez xwe naxeyrînim. Dem baş ji bona guhdara.